Kurdî zanî? Belê zanim. Zanî navê te çi ye? Navê min Jiyan e. Jiyan e. Haylo jiyanek dîsa. Deheb jiyan. Îro min çar heb jiyan dîte. Ji wan her çara sê jiyan jin bûn, jiyanekî jî ez bûm. Jiyan zilam te tenê diye, mêr. Ez tenê zilam im ha. Hemû jiyan jin in ez tenê zilam im. Jiyan tu me temaşe dikî? Belê temaşe dikim. Diecibînî? Diecibînim gelek. Baş e. Jiyan, mijara me vê heftê zanî çi ye? Çi ye? Di jiyana te de mijara hedîsa teşqelaya herî komîk çi ye? Yek heye. Pir keniye bawer kim komîk e. Nizanim wêya hûn zanin komîk ne komîk. Çi ye? Yek heye ez û bavê xwe. Tu bavê xwe. Bavê xwe belê rast. We dizî kir? Na na me dizî nekir. Em diziyê nakin. Lê belê em li Bandırmayê dişixulîn. Belê. Mevsimlik işçi. Em dişixulîn. Birê min li wê dera kar dikir. Em tev de rûniştin ji bo nanê nîro. Cêk em li cem wan dişixulîn jî çend hev gencê wan hatin. 13 salî. Ketine erebê ama muzîk jî dengê wê wer rakirin wer rakirin. Em jî betilîn em nanê xwe dixwin. Bavê min jî hevkî yekî asabî ye. Bi rastî me medî fehm kir. Em nanê xwe dixwin di ber xwe de dibêjin ama dengê muzîkê rakirine dipeyivin. Em deng nakin em zanin ku bavê min wê teşqelakê çêke. Ew jî çar hev bûn. Hevkî ma me car de dey nekir me nanê xwe xwar dengê muzîkê rakirine sonê. Ji nûkê de bavê min jî gelekî Tirkî nizane. Got ma çocuklar ma pavyondur. Biz burada istirahatımızı yapıyoruz. İstirahatımızı Evet. Bi rastî gelekî hêrs bû û çend bû ser xwe çû wan ew gencanê Tirk her yek bi dengê bavê min bela bûn her yek bi derkê de çû ama bavê min pêşa wan berneda çû heta ki yek zevk kir. Lê xist, lê da. Lê da, lê da geleke lê da lê. Bavê te anaka min li gel te bibîne li min nade ne wisa? Wêya ne belî ye. Apo ez im dest te. Lê belê ew peyva wî li nav gencê me gelekî mezin bû û her kes hîn jî dibêje belkî ser li pênc sal derbas bûye em va hinek muzîkê dengê hevikî rakir em dibêjin ki çocuklar me pavyondur biz bu biz burada istirahatimizi yapıyoruz. Yani tiştekî were dara me te derbas bû hîn jî ew peyva wî dewam dike lê peyvê bavê min gelekî hene ne yekî. Spas Jiyan. Jiyan, mijara me wê heftê hefte şûnê me ji jina swal dikirin me got hûn bibin zilam hûn ê çi bikin? Tu jî jin î em mişte jî swal bikin. Tu bibî zilam tê çi bikî? Bi rastî ez jinan derewanan kim. Yanî zilam mêr gelekî derewa dikin. Erê wellahî nî. Ez bi xwe jî gelek derewa dikim lê hema ez derewê baş dikim. Ew çawa ku ez derewa dikim ez bi xwe bawerî bi xwe dikim. Bi rastî zilam nabêjim anî hinek dikin hinek nakin giş dikin. E, hinek hene baş nakin. Em baş dikin. Hûn baş dikin. Hûn jin jî dikin. Demek ki ez lê ne bas rast hatim. E. Rastî. Spas ku maliya va. Spas. Daha dê biqedine mavra pavyon e. Kurdî zanin? Merhaba hûn Kurdî zanin? Yok. Tamam. Ez.